Slav jwara dema xoş bin. Em bi xêskirina portreyên nirxên me yên Kurdan û vegotina li ser jiyana wan re berdewam bikin. Em îro jî hem portreya helbestvan siyasetmedar û nivîskarekî pir mezin Kurdan Cigerxwîn û di heman demê de jî behsa jiyana wî bikin. Cigerxwîn di sala 1903 de li gund Hesariyê bajarokê Kercûşê Mêrdînê hate dinyayê. Navê ya rastî jî Şêxmûz Hesan e. Cigerxwîn di temenên xwe yên piçûkatiyê şivantî dikir. Piştî derketina şerê cîhanê yê yekem, ew û malbata xwe koçberî bajarê Amûdeyê yê Rojavayê bûn. Di wan çaxwan da medrese hebûn. Ew ji bo perwerdeyê çû medrese û di 8 salan da 15 salên perwerdehiyê bi serfêrazî qedandiye. Di salên perwerdeyên xwe de zehmetiyên gelê Kurd ku pêra rûbirû dimînin fehm kir û dest bi dîtina êşa gelê Kurd dît. Dema ku wî çarenûsa Kurdan nas kir û dît, nivîsên wî bi vî mijarê ve têkildar bûn. Ew di sala 1925 da beşdarî serhildana Şêx Saîd bû. O bandor li jiyana wî kir. Piştî serhildanê dest bi nivîsandina helbestên Kurdî kir. Di sala 1928 da Cigerxwîn dibe seyda û meletî dike. Di heman demê de jî Cigerxwîn gelek xebatên siyasî jî dimeşîne û ji ber wan xebatan jî çend car tê girtin. Di sala 1934 da Komaleya Ciwan Kurd saz dikin. Lê Fransî ew komaleyê digirin. Piştî çend salan jî Cigerxwîn dikeve xweybûnê û li wê kar dike. Piştre navê rêxistinê diguherin û dikin civata Azadî û Yekîtiya Kurdistanê. Di wan salan da di Partiya Komünîst a Sûriyê de jî xebatan dike. Cara ewil jî li wir tê girtin. Li belê dema ji Partiya Komünîst dûr dikeve, rêxistina azadî saz dike û piştî rêxistina azadî bi Partiya Demokrata Kurdî dibin yek. Her wiha gava çû başûrê jî li zanîngeha Bexdayê hînê Kurdî dike. Di navbera 1973 û 75 da ew ji ber stemkariya hikûmeta Sûriyê diçe Lübnanê û li wir dimîne. Li Lübnanê dîwaneya xwe ya sêyî kîme ez çap dike. Cigerxwîn pîraniya jiyana xwe bi nivîsên xwe re têkoşîn derbas kir. Her ku pîr bû, wî dest bi balkişandina li ser pirsgirêka polêya ku Kurd pêra rûbirû dike û wê ew di nivîsên xwe de nivîsand. Cigerxwîn ku gelek pîrtûkên helbest û romana nivîsandiye, pîrtûkên lêkolînê jî nivîsandiye. Di heman demê de Cigerxwîn ferhengek Kurdî jî amade kir û bi tevahî 16 berhemên wî yên Kurdî henin. Ango ji bo wêjeya Kurdî kedekî gelek girîng daye. Cigerxwîn di sala 1979 da diçe welatê Swêdê. Di sala 1984 de jî li Stockholmê jiyana xwe ji dest dide. Cinazeyê wî jî li Qamişlûtê veşartin. Belê, qasî ku ji destê min hat min behsa kurtejiyana Seydayê Cigerxwîn kir. Wêneyê me jî ber bi xilasbûnê vayê heke ve vîdeoya eciban dibe û dikarin şîroveyên xwe de binivîsin, an jî pêşniyarên we ji bo wêneyê hebe û dikarin binivîsin. Heya wêneyekî nû bimînin xêr û xweşiyê de.